Li Kobanê heya niha 300 malbatên Kurd ji bo mafê welatîbûnê xwe qeyd kiriye. Pêvajoya tomarkirinê hê jî dewam dike. Li bajarê Kobanê jî weke bajarên herêma Cizîrê pêvajoya tomarkirina Kurdên bênasname dewam dike. Derbarê mijarê de Şaredara bajarê Kobanê Almaz Rûmî ji Rojava TV re diyar kir ku Kurdên ku di dema rejîma Be'sê de bê nasname man, rastî gelek astengî û zehmetiyan hatin. Her wiha Almaz Rûmî anî ziman ku heta niha 300 malbatan navên xwe tomar kiriye û heta niha tomarkirin berdewam e. Sîstema behs, sîstema ku li vê derkê hukm bi rê ve dibir, em vê jî bi Sûriyê bi rê ve dibir. Bi taybetî ji bona li gelê Kurd gelek kes bê nasname mabûn. Gelek kesî niha ne mekrûmîn ê ku mehrûm bûn ji nasnamaya Sûrî. Di wê demê de jî gelek zehmetî didîtin. Yanî nikanbû ne zarê xwe bişandina mektebê, di halî mir de bikirî nikanbû ser xwe Secil bikirin ji ber ku di vana di nasnameyê Sûriyê de tune bûn, di sicilatê ê medenî di Sûriyê de tune bûn. Ji bona we jî yanî piştî piştî ev sîstema behs hate hilweşandin hikûmeta nû ya ku niha Sûriyê bi rê ve dibe em bînin jî ji xwe mersûmek derxist ew mersûma jî tê de ku mafekî ji bo kesên hane mektûmîn dê ku ji bo ku her kesek kanibe nasnameyê xwe çêke. Ji bona we jî yanî ev ev gavê hane ku me dest pê kirî. Ji nehî mehê de hate destpêkirin. Piştî teyîna me çêbû, piştî em derbasî şaredariyê bûn, ji xwe di wê demê de hate çêkirin ku ev firseta hate dayîn û ji me re gotin yanî parêzgehê Helebê jî ev tişta got yanî got kesên hane ku mektûmîn in ku mehekê tenê em mecalê didin her kesek lêvegerînê li Heleb bike û ji bo ku nasnameyê xwe heta niha de hejmarê hane ku hatî xwe secil kirî 300 kes me şandî Helebe û hîn jî Va çend rojana jî ji ber ku midet xelas bû careke dînê midet hetanî roja pêncşemê dirêj kirin. Ew mideta jî yanî roja pêncşemê dawî ye diqede. Di va her sê çend rojê herî dawî de yanî careke dînê belkî zêdetirî pênce malbatî hat xwe secil kir û hîn sicil berdewam e, tescîl berdewam e ji ber ku hîn malbat hînê agahî digê wana ewna jî dixwazin wan ji bo nasnameyê xwe çêkin.